Ser mijara serdana Komîta Radd El Mazalim bo navçeya Şiyê û Efrînê bi giştî me li stûdyoya me bandariya nivîskar Mihemed Hemo kiriye. Mamoste Mihemed bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Beriya ku ez behsa serdanê bikim ez dixwazim ti amajeyan ku ronahiyê bixî ser wan binpêkirinên ku li Efrînê durist dibin bi taybetî di demsala zeytûnan de, di werzê zeytûn û hinar û fêkiyê ku çêdibe. Kerem ku mamoste. Bi xwe di Efrînê de yanê wek dibê binpêkirina mafê Efrîniyan nehatî sikinandin ne lê di wexta mûsima de zêdetir dibe yanî bêtir zêde dibe. Bêtir di sal de zêde yanî ji esas berî vê carekê gotin em ê heqaîq û meqaîq û lijane çê bikin û filan bikin hinkî kêm bikin lê di vê mûsimê de zêdetir bû baweriya min. Û xelkê gelek zirar kir û yanî malê wan birin û tiştê zeyt û zeytûnên wan û nehiştin bi rehetiya xwe darê xwe birevkin û biçinin. Ev tişta Mamoste Mihemed dê zeytûne de dixwazim bes ser wê bisekinim. Yanî corê binpêkirinên ku dikirin zeytûnê wa ji wa distandin, zeviyê wa li wa dagir dikirin, derî ber ser wa ferq dikirin çawa bû binpêkirin? Bi çend şêweya hebûn yanî şêweyekî diçûn darê wan da dişandin vêyî wan vêyî ilmê wan. Bi şêweyekî tir diçûn darê wan bi rehîn didan xelkê, bi damane didan ne ê wan in. Diçûn ticarek danîn ser damane didanê pere jê digirtin û ne zeytûnê wan in. Kêşe di navbera ê tacir û ê xwediyê milk de çêdibû. Şêweyek tir heye li her malekê digot kê vaqas teneke zêt bidê yan li ser meeserekê ew meemelek zêtê diçûn mekbez yanê digotin tu kê gerek îsal vaqas teneke zêt bidê. Ewan tehdîd dikirin. Tiştekî yanê wekû dibê vê qanûn û vê nîzam û vê muesesat û her ciyekî biryara yekî cuda ye, tu zanî. Yanê mixabin li vê derê em kanibin. Em ê bêne ser ya Red Dil Mezalim serdana we îro bo şiyê mamoste Mihemed. Yanî di vir de Red Dil Mezalim Çawa li xelkê dipirsî yanî şêweyê karê wê çi dike ji bo xelkê dema ku kes biçe cem gerentiya wê dê ku piştre newê siza de? Na, heta niha ew ê red li mezalên çêbûne. Berî vê du roj sê roj e çûbûn aliyê Cûmê, çûbûn Keverzîtê, gundê Keverzîtê wa derna. Diçin ji xelkê dipirsin ka vê ked ewna vê fesaîlna zulmê li we dikin ya tiştik li we kirine ya tiştikî we birine ê kes nehûrê bêje yanî çê nabe. Yanî bêje sibê ê werin bigirin bibin tiştikî bînin serê wan. Ti deman ji wan re tune ne. Ana îro jî saet du û nîv çûne Kaxrê, gundê Kaxrê elesas îro biçûna Kaxre û Şiyê. Saet du nîva giştin Kaxrê wê çi wext biçin Şiyê jî rojek tehdîd kiribûn ji bo Red el Mezalim biçin tehqîqat me tehqîqata te dî berî vê muxtar kom kiribûn û tehdîd kiribûn eger tiştekî bêjin gerek xelkê jî hemû îlan agadar bikin ku xelk tiştekî ji wê lijnê re nebêjin. Yani ev grûpên çekdar muxtar kom Grûpên çekdar ban wan kiribûn muxtar jî bi deng ji xelkê re şandibû ew denga ketibû destê xelkê. Eno ji xelkê re digot nabe wîn tiştî bêjin. Yani çi mezalên der bûnin çê nabe wîn bêjin. Tê ji min. Ji ber vê meselê hetanî bêjin jî. Yani ew lijnê ew red el mezalim kî ne? Ew jî ji wan in. Hinek ji şirta eskerî ne, hinek ji fesaîlan e, lijnak çêkirine. Dibê eger rast tiştekî wana êkê çê bikin, dibê hinek ji Meclîsil Qeda Tirkî bin, ji Meclîsa Efrînê bin, ji ji aliyên yanê mewsûq bin ku kanibin vê tiştî yan jî desthilata wan hebe ku wê zulm kirine kanibin bînin û muhaseba wî bikin. Ew tişta tune yanî ew tiştekî wekû em dibînin dîsa jî xitwak em nabêjin xerab e. Yanî wexta hinek tirs jî hebe baş e. Yanî wexta bibînin kesin hene dipirsin û filan dikin yanî ew jî baş e ne tiştekî xerab e. Lê wexta cedî êkê bikin. Heta weke niha mamoste Mihemed ew komîteya Red Mezalim heta niha mafê kesî ji gorî zanyarî jim di mafê kesî ji ware vegerandiye bê ku zulm lê were kirin yanî karê xwe rabû di warê Erê di wexta zêtûn diziyê de yanî me rastiyê bêjê meselen yek çûye darê wî çinîne welayî pêncî dar çewalê wî zêtûna çinîne çûye gilê kiriye û xelk ketiye filan kiriye jê 25 ra fitilandine meselen. Ya 20 fitilanê ya 15 fitilanê ya tiştê wena bûne yanî. Lê tu bê heqê xelkê kamil ku nebin biftilînin der bike tune ye. Çimkî li wir derê li hevdu bi xwe bi xwe kuştin fesaêla li ser diziyê. Çimkî bi xwe bi xwe jî yanî li xwedî biryar tune ye li Efrînê keskî xwedî biryar tune ye. Yanî mixabin yanî vê tiştê bêjim belkî der vê bernamecê yanî Tirkiye di mesela Efrînê de nikanî seytara bikira ser wê fesaîlna yan jî nexwestin seytara bikin. Ev jî tiştekî tesîra gelek mezin li dewleta Tirk a bû. Bi rastî Efrîn zêtûn dizîne, dar qut kirine, filan qut kirine bes dewletek wek Tirkî Tirka xwedî muesese mezin. Te gul me yanî sicilê wan î mafê mirovan di dinyayê de bû sifir. Ji ber mesela Efrînê. Yani mesela Efrînê negişt ku derê. Xelk pê behs dike filan dike. Ragihandina dinyayê pê den dike. Li munazamatê dinyayê pê den dikin. Ku gijî zanin sebeb Tirkiye ye. Baş e niha xelkê Efrînê ew ê ku zulm li wan tê kirin, sitemkarî li wan tê kirin. Ew xelkê Efrînê bi giştî bi taybetî cotkar û ew ê ku diçine ser zeviyê wan diziyê dikin darê wan diçinin demana te din weke te amaje pê kir. Daxwaza we ya serekî çi ye? Çi dixwazin? Dixwazin çawa ew derwerê birêvebirin heta ku mafya li we Kê ku daxwaziya wan dibe yanî îdarak hebe man devera Efrîn îdare bike. Hew îdara îdarak wek ku dibe îdarakî şer'î be. Tenê Efrîn vê dixwazin. Tiştekî din Efrîniya feqîra nexwestine. Îdîarak hebe, înşallah belediya Efrînê be, înşallah qeymeqamê Efrînê be, înşallah filan be. Kanibê seytara bike li ser va fesaîlna, va fesaîlna dûr xê ji jiyana xelkê medenî. Xelkê sivîl. Xelkê sivîl. Ji ber hev dixwazin Efrînê tiştekî din nexwestine yanî. Lê mixabin nakin. Gelek spas ji bo nivîskarê Kurd Mihemed Hemo ku tu min re stûdyo bû. Gelek spas mamosta.